Almanya yî ciwanek ji penaberên Rojavayê Kurdistanê ev çend rojin wan daye tu zanîngerî li ser tune. Çalakvanên Rojavayê Kurdistanê duh belav kirin ku ciwanek ji penaberên Rojavayê Kurdistanê bi navê Cudî Bilal Hacok û xelkê gundê Girbikêlê yê gundewarê Qamişlo ye dema ku li nexweşxaneya Boxum dihat çareserkirin ev çend rojin wan daye tu kes ji kesûkarên wî nizanin çi çêbûye û tu zanîngerî li ser tune. Malbat û hevalên Cudî banka xwe dikînin her kesê li Boxum û Almanyayê bi giştî alîkariya wan were kirin çi kesê zanîngeriyekê li ser zanibe peywendiyê bi wan re bike hejmara telîfonê jî ku ji peywendiyê hatiye belav kirin. Ev ya ku li ser ekranê me diyar dibe ew jî 01739138276. Ez ê careke din hejmara telîfonê dubare bikim 01739138276.